Şev xêr guhdarên Radyoya Bûyer FM temaşevanên me di riya rûpela me re Bûyer Erebî silav bi we. Wekî di destpêka programa xwe jî me da diyarkirin mêvanê me di riya xeta telefonê re Selman Barûdo Hevserokê Desteya Aborî û Çandiniyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha di riya xeta telefonê re li gel min e. Roj baş. Roj baş serçava. Spas ku te ev derfet da me û tu tevlî programa me bû birêz Selman Barûdo. Destpêkê hûn ji me re behsa birêvebirina xebata cotyaran bikin di çarçoveya tedbîrên Rêveberiya Xweser ji bo rûbirûbûna vîrusa koronayê. Belê tev zanin yanî ev qedexekirina çûn û hatinê a çêbû li hemû deverê yanî dinya û alem dewletê mezin ê xwedî bandorin yanî giran di meselê tenduristiyê de û yanî jiyana xelkê di ser her tiştî re yanî ewilî jiyana mirovan bi rastî lê tev li wê jî yanî me wek Hin bêjin jiyan nasekine divê berdewam bike. Lê tişt wek dibêje ewlewî jê re hene bi rastî. Ê me wek desteya aborî û çandiniyê ana wextê mûsim e, em ser deriyê mûsim in, pêdivînin hene. Ew pêdivîn jî me kir ser merhela. Merhela ewil we We dît jî temîmê derketin û telîmatê ku derketin ewilî derfet me da ê kesê ku karibe zadê xwe semad bike û derman bike. Di vê dijî bi rastî me heme komîtê xwe ê zîraetê ew tewcîhat ji wan re çûn bi çi rengî wê telîmata wê muwafeqê bidin van cotkara ku karibin bigihên ser zadê xwe, bigihên ser zeviyê xwe. Ji bo ev hezra hanê, ev qedexekirina çûn û hatinê jî bi rastî xerq nebe û bi jiyana xelkê me nekeve metirsiyê de. Belê. Em divê ewilî destpêkê de bi rastî me da vê tiştî ewlewî me da ji ji semadê re û ji derman re. Rêveberiya Xweser Birêz Barûdo ji xwe heyama qedexeya hatûçûnê hatiye dirêjkirin. Her wisa ji li gorî biryarê jî dê dikanên amûrên çandiniyê vekirî bin ji demjimêr 5 êvarî ta yekê piştî roja dinî. Gelo ev demjimêrên ku hatine diyarkirin Birêz Selman têrê dikin ku kar û xebata xwe bêjin kar û xebata xwe bi dawî bikin yan bi cih bikin? Ji xwe ev ye merhela duduwa em bêjin piştî vê na wek me got ya mûsim çi jêr lazim e mûsim xwediyê derasa xwediyê hesada bi hacetî ku weca biselihînin derasê xwe ev jî divê sînaa jêr vekirî be ji bo karibin lazimîn wan hebin qit'en hebin ji ji derasê wan re ev jî me ji bo dext gişt nekeve bi roj de. Bi rastî zexta çûn û hatinê û gihandinê û ev kombûnê nekeve bi roj de. Saet 5 heta saet 1 ev sînaa, mehelatê sînaa ê ku girêdayî heme bi qet'ê terektora û derasa û tiştê xas ê girêdayî bi zîraetê bi rastî. Ne ev biryara derketî ne ku her kes bê ji xwe re wek dibê îstixlal bike û mihelatê xwe û dikanê xwe veke na ev jî komîtê me hene wê ser bisekin ne her kes wê veke ê ku bê vekirin bes ê qit'eyê ku xas bi ê zîraetê ve bi alatê zîraetê ve wê bên vekirin. Ji derbarî di de seyd ji bo derman jî seydeliyê me ê zîraî hene ev îyadê beyterî hene ew jî tên vekirin ji bo derman. Yekî yê bixwaze her derman ji xwe re bîne ji bo zeviyê xwe wê riya xwe bi van seydeliya xwe di bir ew ew jî vekirina wan jî ne bi asîna ev girêdayî vekirina wan jî wek seydeliyê din û çawa vedikin ew jî vedikin ji wan re derfet heye. Birêz Selman herêma me em bêjin rastî gelek bablîsokên baranê bûn hatin em bêjin lehî jî rabûn. Gelo zirar gihişte rûberên çandiniyê? Çiqasî jî mezin in ew zirarên ku gihiştin rûberên çandiniyê? Anaka bi rastî di vê fetra talî de jî anha ew barana zêde hat jî erd hinkî wek dibêje germbûn çên bibû zû vedixwar. Lê berî niha baranê hinkî li deverin jê ê nimz ê ku av lê kom dibû ew zerbûn ketî hinkî tehde ketî. Li deverên din anaka dibêjin ev sûn e hinkî hêdî hêdî derdikeve. Ev sûna hanê jî çawa? Bi rastî wek ji mar tên ji kesê me yê muhendis ê pospor di vê mesela hanê de bêtir di mentiqa a hidûdî de a aliyê tirka de di wir de wextê ew mukafehe dikin sûna xwe mefrûd e mukafehe ev wek dibêje kêzka hanê yê heşera hanê yê wextê tê mukafehekirin sûne ji bo bikujin. Ewana dibêjin madakê direşînin davêjnê ku ji wir baz de yanî madde tarî de bi ser me tên. Ev jî yanî mentiqak muhedded e. Ev jî komîtê me yê wîqayê hene wê derman bikin û ê komîtê me yê wîqayê jî tevli wilo jî bi heme cehde ê reîsî riyê reîsî ew jî derman kirin ji bo metirsiyê ku wek şewata ku çêbû wilo hinek tiştin îhtîrazî me kirin. Lê baranê wek em bêjin ev barana zêde hinkî derfet neda ku hinek karibin zû bi zû bêtir karibin derman bikin û semad bikin. Yana heta niha mûsim em karin bêjin baş e rê wîna rê mûsim gelekî baş e xêrê ye. Herî dawîn pirsgirêka zingarê di gelek rûberên mezin yên zeviyên genim de derketin. Tedbîrên we birêz Selman wek desteya çandiniyê li herêmê. Ev tedbîrê me belkî bêtir girêdayê bi komîta me a wîqayê bi rastî ji bo zingarê. Ev jî merhele jêr divên yanî zû bi zû nare ev nexweşiya hanê nexweşî bi rastî hinkî zehmetiya wê ji hemû nexweşiya bêtir heye. Ev dermanê wê jî li seydeliyê me zîraa peyde dibin ku karibin bireşînin. Yanî wek dibêjin mixatira wê na kêmtir bikin nehêle zêdetir bibe. Gelo we dermanê vê nexweşiya zingarên bêjin hatiye pêşkêşkirin ji cotyaran re? Ev derman heye, heye li seydeliya seydeliyê me heye, mutewefir e ev dermanê zingarê bi rastî heye. Lê ê me wek ê desteya aborî erdin di nav destê me de hene, em jê re bêjin bi emlak amê. Ev dermanê wê ji bo vî erdî me, ji bo erdê Rêveberiya Xweser em derman dikin û em dikirin ser hesabê rêveberiyê. Ji bo çandina kemûnê birêz Selman wekû nemûne em bêjin, ji bo çandiniya vê madeyê we çi ji cotyaran re pêşkêş kiriye di warê derman de em bibêjin? Ji xwe kemûn ew jî wek dermanê heye, wek çilo zad derman dibe, wek em bêr bijin dermanê ê erîde û refîa. Lê kemûn bêtir ji bo tadelê lê yê li gor ê posporê wê na ê me yê zîraetê talîmata didin cotkara ku karibin bêtir eşêv bikin ev gemara gotê de. Û anaka em derfetê didin muwafeqata din ku yekî kemûna wî na hebe bixwaze here eşêv bike, umala bibe, lê ne ew tecemua zêde mezin wer deh, 15, 20 kesa têxe taliya seyara de û bibe ser erdê xwe û kemûna xwe. Rûbera erdên çandî ku hinek ji xwe hene li ser bêjin ava bîran têne avdan, hinek jî ser barana salê dimîne, rûbera wan çiqas e? Yanî anhaka avdan çi bîr bin çi wekî dibe ê bejî be. Heta niha avdan nehatî kirin ji bêtir ana heta niha ser baranê ye. Lê ana tiştê ku wek dibêje hatiye çandinî genim tenê ê avî Di ser 477 hezar donim heye. Tedbîrên we çi ne ger ku agir bi zadan ket mîna mûsimê beriya salekî? Ew tedbîrana jî bi rastî wek tehda par a li me hat kirin. Ew jî yanî ew tehde me wek hat me got jî cînên jê mufteal bû, cînên jê Ji felahê me, cotkarê me bi rastî ew jî bi erkê xwe ranebûn. Tedbîrê ku me sandine anaka me şandine ji komîtê xwe yê zîraetê re ku destpêkê wek anaka jî min got rêyê sereke hatin dermankirin ew giyayê dora wê ne hat şewt kuştin. Ji bo wek seyare çi ji agir şekmanê wan temasik hebe. Ê xwediyê çixara vedixwin qûnkê xwe carna davêjin ser riya. Evaya ji bo wêna ser riyê sereke giş hat dermankirin ew giya hat tê kuştin û me telîmat jî ji bo kesê ku ê ku sibe di mûsim de derasê xwe de jî îtfaî bi wan re hebin, terektor û dîsk bi wan re hebin ku tiştên çêbûn dorayê bitewiqînin bajon. Sahrîc bi wan re hebin, ew sahrîcana dînemo ser siwar kirî bin, hazir bin ji ey tariq re û ê me jî wek Rêveberiya Xweser û îtfaiyatê me jî pir hene şaredariyê me îsal me hinkî zêde kirine bi rastî her herêmekê zêde bûye ji bo ey tişt çê bibe hazir bin. Û xelkê me jî, cotkarê me jî ew jî karibin vê fitra mûsim de, wextê ket fitra hişkbûna wê de hinkî guhdar bin ser erdê xwe. Ji ber ku ji xwe birêz Selman Korona bêjin herêma me tûşî gelek zehmetiyan kiriye taybet jî di warê aborî de, depoya we ya xwecihî mexzûnê we bibêjin ji genim cih her wiha dawî têrê dike ku pêwîstiya xelkê herêmê bi cih bîne. Ji xwe berê jî me da xuyakirin di par de di ser 550 hezar ton me kirîbû. Ev 550 hezar ton me got zêdî yanî mexzûnê du sala wê li cem me hebe ji çi ji bizir tov yanî û çi ji ardê ku îro lazim dibe ji herêmê me re. Tehda kilme hat kirin bi rastî di aboriya me ya zîraetê de. Bêtir li aliyê Serê Kaniyê û Girê Spî ew mistewdeatê me, ew sewami'ê me ê ku bizir û ê têd hebûn, ew genim bû, ceh bû, pembo bû, semad bû. Rastî jî qîbelî çeta ve û tirka ve hat dizîn û gişa dît jî çawa bi aliyê riyê tirka di tev li erebê xwe ku derbas dibûn aliyê tirka. Ev a bû, ev rewşek hinkî bandora wêna teede kir ser zîraetê, ser mexzûnê me hinkî. Lê tev li wilo jî mexzûnê me anaka li nav destê me de heye ê par me kiriye. Dixwazim vê jî ji te bipirsim birêz Barûdo, hikûmeta Sûriyê genim bi 200 lêreyî dikire, her wisa wekû Diyarî diyarkirî ji xwe 25 lêreyên Sûrî dide ku êdî nirxê kirîna genim ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve dibe 225 lêreyê Sûrî. Derbarê vê babetê de hûn çi dibêjin? Biryarên we jî hene ji bo nirxekî nû ji kirîna genim ji cotyarên herêmê re? Ji xwe derbarê vê de jî wek anaka min got jî em ser deriyê mûsim in. Belkî par hinek şaştîn tiştin çêbûn di biryara de ji bo em dîsakê nekevin wan şaştiyê xwe de anha ka em li ser deriyê ku em civîna çêkin heftiya bê de jî ji bo siarê genim û ceh ev jî wê heme mecalisê me û heme komîtê me zîraetê û îtîhad felahîn wana nerînê wan wê bê girtin. Yanî donim çi dikelife, avî, bejî, ser çawa munasib e. Yanî evana giş wê di heftiya bê de em ê civînna çêkin ji bo em em jî sera xwe diyar bikin. Selman Barûdo zor spas ku tu tevlî me bû Hevserokê Desteya Çandiniyê û Aboriyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Gotinek dawî li gel nameya we ji bo cotyaran ez dibîzim. Em dibêjin siheta we xweş xweş ev derfetaya bi rastî ku cotkarê me jî guhdarî dikin li me di riya bûyer re. Em jî dixwazin bi rastî cotkarê me îsal wek salê çûnî bêtir xelkê me herêmê me serê sedî ser 75 a îtîmada wan miîşeta wan ser zîraetê yê ew jî alîkar bin bi rastî bi desteya aborî re ser Sta Bakur û Rojhilatê Sûriyê vê û ew jî karibin guhdanê bidin zadê xwe, bidin zeviyê xwe ji bo şewatê bi alîkarî bi hev re em bikin. Em hêvî em bi hêvî ne ku em bi hev re alîkar bin di vî warî de. Zor spas Birêz Selman Barûdo Hevserokê Desteya Çandinî û Aboriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê mîvanê me di riya xeta Telefonê re spas ku tu tevlî me bû careke din. Guhdar û şopînerên me li hêviya me bin piştî vê navberê xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.